پشتی زیاتر ji 7 سالان ji nebûna peywendiyeka dîplomasî navbera Îmarat û Sûriyê. Lê tevaya cîhanê bi peywendiya telefonî ya navbera cênişînê Abu Dhabî Mehemed bin Zayed û Serokê Sûriyê Beşar el-Esed şok bibûn. Ku welatên Kendavê ji destpêka sala 2012 û di nava wan de welatê Îmarat tevaya peywendiyên xwe yên siyasî û aborî gel Sûriyê hilweşandibûn. Peywendiya telefonî Mehemed bin Zayed li torên civakî karvedanên zêde li pey xwe anîbû ku hin ji bikarhîneran gelek bi geşbînî pesnê pêngava wî dikirin ji bo asayîkirina peywendiyan gel Sûriyê. Lê hin çalakvan û rojnamevanên navdar beacizî ev yeke red dikirin. Enwer Girgaş wezîrê karê derveyê Îmarat li Twîtterê piştgiriya Mehemed bin Zayed kir û nivîsîbû. Li van mercên awarte yên girêdayî vayrosê korona pêdiviye pêngavên neasayî bê neavêtin ji bo dirêjkirina destê alîkariyê ji Sûriyê re û destpêşxeriya cênişînê Abu Dhabî bi pêngaveke wêrek wasif kir. Yek ji kesayetên siyasî yên ji dervî Îmaratê ku piştgiriya vê pêngavê kiribûn Cubran Besîl, wezîrê derveyê Bereyê Lubnan û serokê tevgera niştimaniya Azad e, ku bi heman awayî li Twîtterê nivîsîbû 1000 silav ji bo her destpêşxeriya mirovî ku ji bal serkirdeyekî erebî beramber gelê me yê hêja yê erebî dikin. Silavê li her pêngaveke lev hatinê dikin. Pêngava yekemîn berevê normalkirina peywendiyan ji aliyê cênişînê Abu Dhabî Mehemed bin Zayed hatibû avêtin û piştî encamdana peywendiya telefonî bi serokê Sûriyê re li malpera xwe ya fermî li Twitter Mehemed bin Zayed eşkere kiribû ku di van mercên zehmet û awarte de pêdiviya aliyê mirovî bi ser her arîşeyeka din zal bibe û got jî em ê di gel Sûriye rawestin û her alîkariyekê pêwîst di vê rewşa krîtîk pêşkêş bikin. Lê pirs ew e piştî Îmarat kîjan welatên dinê erebî û bi taybetên Kendavê dê li ser şopa Mehemed bin Zayed di asayîkirina peywendiyan bi Sûriyê re here. Reşa Barzan, Kurdistan 24